Temaşevanên hêja, temaşevanên Berbang TV, êvara we bi xêr û xweşiyê. Wanên me vê hefteyê ew jî em ê rawestin li ser kar. Me di waneya hefteya borî de me behsa me behsa risteyê kir, rista ragihandinê, rista pirsê, rista daxwazê, rista ser û sormanê an jê ya matmayî. Me ji we re şirove kir. Îro îro wane me dersa me li ser kar, kar di zimanê Kurdî de. Dersa me vê carê kar binyatên risteyê. Yanî ew rista kar tê de. Em îro li ser di risteya bisekinin. Risteya karê timam, karê netimam. Îro karê timam, karê netimam. Karê timam jê re her gotinek heye navê wê karê timam e. Karê netimam jê re dibêjin nîhat û gozar e. Nîhat û gozar heye erebî tê digihin yanî mubteda û xeber weke destpêk û salox nûçe. Ewa destpêk heye, navek heye, saloxek heye. Ew jê re dibêjin nîhat û gozar e. Em ê çend Em ê çend mînaka li ser her du risteyan ji bo haweyê hêja pêşkêş bikin. Rista ya bi kir an karê timam ya nîhat karê netimam goza. Bekir. Bekir yanî wek di kurdî de hinek dibêjin lêker ew dike. Dilovan diçe Qamişlo. Dilovan diçe Qamişlo. An dilovan diçe dibistanê. Cotyarî zevî av dan. Cotyarî zevî av dan. Baran barî. Kew dê firî. Kew kevok dê firî. Eva nemûne me li ser li ser ya bi kir an karê timam me me ji we re anî. Em ê werin ya Nîhat û Gozana. Dayika wan Dayika wan dilsoz bû. Dayika wan dilsoz bû. Azad xortekî zîrek e. Sînem dêvîte Nojdar. Nojdar bi kurdî pizêşk, pijîşk e yanî tixtor. Zivistan sar e. Em ê werin cudahî di navbera her du risteya, rista A û risteya B de çi ne? Risteya A heger tu dibînî yanî di vir de navek heye, cotyarî heye. Eve vir de ev jî tew dê firî. Ev bi kir e, dilovan ev nava û bi kirê jî, bi kir e. Baş e? Eva diçê, diçe. Ev çi ye? Ev kar e, karekî dirabî. Dilovan bi karekî dirabî. Baş e? Karekî ev diçe karekî nîşan dike. Baş e? Cotyarî zevî avdan. Avdan karek e. Baş e? Cotyar cotyar dikire. Avdan avdan wek me gotî kar. Eva dîtir baran baran barî. Başa baran barî. Ev di vir de baran nav e. Nava bi nava her wiha bi kere jî bi kere jî çunkî karek daye par. Karek daye par barî. Barî kar e. Karek daye par baranê. Ev ji ber wile dibe vekir. Paşa kew dê firî. Vê tibî çiya ew dûr da kew karekî didê pêşî dê firî aşan. Em ê werin li ser ev wek me gotî rista a ya karê timam karê timam ji du beşan ji du bin şîna pêk tê. Ji di movika pêk tê. Movika yekê fikira û ya dîtir jî kar e. Ji di movika pêk tê. Ji ber wisa dibêjinê karê timam. Em ê werin li ser van listê me yê bîn, yê sor binivîsin. Dayika wan dilsoz bû. Dayika wan dilsoz bû. Dayik li vir de dayik çi ye li vir de nîhad e li vir. Nîhad e. Û bû bû li vê derê karê ne temam e. Karê ne temam e. Çima nîhada çi bû hevalnavek daye pay? Dilsoz. Dilsoz hevalnav. Ev bû karek ne temam e. Baş e ev jê re dibêjin an jî bi kurdî hinek dibêjin rista navdêr. Ev e nîhad û gozara dikeve di çarçovê rista navdêr ya di pirtokê di hin pirtokan de dibêjin rista navdêr an rista karê ne temam. Baş e. Azad Azad xortek zîrek e. Azad xortek zîrek e. Azad li vir de rast e nabe. Lê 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 dikar nekiriye nebike. Nabe. Li vir de ji ber wisa ev azad li vir de nîhad. Ev a ev çi ye? Ev a karek ne timam. Ev karek ne karekî ne timam. Evanî zîreka baş e. Evan na wek bijê sîfetek e. Azad xortekî zîrek e. Zîrek sîfetek bi te ne kar. Baş e. Sînem Sînem dê bête nûjdar. Sînem ev vê de me ku hevalnava sîfeta di vê de jî hevalnava di vê resteyê de jî hevalnava Sînem dê bête nûjdar. Baş e ev dê bête çi ye? Ev nûçe salox hê nebûye. Hê nebûye. Ti kar nebûye. Dê bête Sînem dê bête dê bête dê bibe nûjdar. Baş e? Ev e çi ye? Saloxek e, nûçeyek e. Zivistan sar e. Ev jî xeberek e sar e. Baş e? Rista rista nîhat û gozare ew jî li ser du pişkan tê avakirin. Yek jî nîhat e û ya ditir guzare ye. An karê ne temam e. Karê ne temam e. Çi didê pal çi didê palnav yan sîfetekî hevalnavekî yan jî xeberekî. Baş e ev wek dijê em me herdu rista ji hev cuda kirin. Em ê weke weke destûr ji we re careke tir bêjin eger karê risteyê karekî ne temam bû binçîna eger karê risteyê karek ne temam bû binçîna wê. Yani bingeha wê pêk tê ji niha bû goza. Başa eva em va risteya ev nîhat û gozara wek li gor me gota hewên hêja di destên berê de jî ev li gor sîstema perwerda Dihokê ya ya xwendevanên me ev ya ev wana di pirtoka rêzimana Kurdî de ya pola heftê amadeyî ev pirtûk ev dersa me ji wê wergirtiye. Yanî zarokên jiyê wa emrê wa zêdeyî 12 13 salan dikarin temaşe li vê waneyan bikin. Nîhat nîhat her û her ya nava ya nava yan cîhnava. Cîhnav jî çêdibê. Cîhnav jî çêdibê û nav jî çêdibê. Yan xeberek yan xeberekî de girêdaye yan sîfetekî hevalnavekî de girêdaye. Baş e em dide nîşan dikîn. Karê timam karê timam Karê timam wek me gotî ji vekir û karkir tê. Ji di binşîna kar pêk tê. Yan jî weke di vê ristê de ji vê ristê de eva henî barî barî eva baran di vir de divê bike çiku karekî dide par. Baş e, bi vî rengî em me her du ji hev wek bêjê me şirove kirin. Em ê çend nimûneyên dîtir li ser van em ê ji bo we pêşkêş bikin. Baş e. Îro ev yekem waneya me ye di rista di kar de di kar de kar em ê çend dersê dîtir jî li ser kar em ê bibin. Karê timam. Em ê bêjin Ev rista hemî tawayê hesinkar şoreşek li dijî zordariyê rakin. Tawayê hesinkar şoreşek li dijî zordariyê rakin. Ev karê temam e. Şêrînê ez doşî. Şêrîn jineka ez doşî. Em ê niha li ser vî karî em ê rawestin. Eger sehkên sehkên pişka av vê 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 em ê bêjin ava hemî rahbir û doşî ev çi ne? Kar in. Kar baş e. Ava li vir de bi kir heye û ava li vir jî bê kir heye. Ava nava eva ev bi kir e bi kir ev çi ye? Ev kar e. Ev jî li ber nava ev çiya nava bikira ev vê jî kar. Baş e. Di rista kurdî de yanî weke dijê normal normal nav li pêşiyê tê paşî kar li paş nav tê. Eya di helbesta de helbestvan hinekî hevoka an risteyê diguherînin li gor ew jî li gor helbesta xwe. Em ê werin risteya dîtir em ê ji bo we risteyên dîtir pêşkêş bikin. Eva ya karê timam. Ev me nimûne du nimûnê dîtir anî eva li ser karê timam. Li ser karê me timam. Diravê spî bo roja ji bo roja reş e. Diravê spî bo roja reş e. Ev serpêhatiyeke kurdî ye. Agir nîşana eva ev karê ne timam e. Em me got ev ya karê me temam. Me got nîhan û bozana. Ev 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 e. Agirê nîşana Newrozê. Agir Gul lê pişta. Baş e. Gula sor ciwan. Baş e, em berê xwe bidin vê risteyê. Wek me gotî rista Nîhad û Gozara an rista me temam kar tê de nîne. Yan jî karê ne temam karê ne temam jî dide xuyakirin. Wek li vê birê eva ha beşa a Newrozê ya hişk da bû. Eva karê nîşana karên ne temam e. Kar temam nebûye. Wek me gotî ev rista nîhad û gozara pêk tê ew jî ji du beşan yan jî ji ji nav ji nav ew jî an jî nav bê nav bê. Yan cînav bî Hevalnavekî yan jî xeberekî yan jî xeberekî bêhişk dihase. Bêhişk ev xeber e. Gula sor ciwan bû. Baş e, ev anî sîfet e. Em di vir de dibêjin Yani rista karê netimam kar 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 di vir de gul dê hişk ba. Ev vir de rûdanekî diyar dike. Ne karekî diyar dike. Baş e rûdanekî rûdanekî diyar dike. Em ê werin Baş e, ez dibêjim bi vî awayî me taze ji hevdû cuda kirin. Em ê werin li ser nîşanê karê netima. Baş e? Nîşana karê netima. Dema borî, demê borî. Û demê neborî. Dema borî ji xwe dema borî ye, demê neborî ew demê niha ye, demê niho ye, yê niha tê de yan jî berdewam e. Yan jî yê pêşerojê yanî dahat. Baş e. Dema demê borî kar çi ye? Eva karê ne timam e ya an ya ye. Baş e? Gulê keçek ciwan. Baş e. Jîna Sumbula Kurda ye. Baş e? Eva karê niho ev bi çi bi çi dawî bê ew jî ê a ya dawî wek min gotî heger tîpa dawiyê tîpa dawî çi xeber bê an sîfet bê ewa heger ne ne tenê dêr be ewa bi a tê sekinandin. Heger dengê me bi a pê ve bê. Baş e. Berdewam dibe. An dê bê bîta. Erê. Dahatî dê da. Dê da. An dê bida. Dê biba an dê. Eva wek me gotî nîşana karê ne tima. Nîşana karê ne tima. Baş e ev weke destûr dibîna hûn vê baş ji bîr bikin. Em ê werin niha beşek dîtir li ser diyarkerê nav û diyarkerê kar, temamkarê kar û diyarkarê nav. Baş e? Diyarkerê nav çi ye û temamkarê kar çi ye? Baş e? Ev em ê vê jî şirove bikin û. Û vê jî Yani gelek rista rista ji çend yani ristên dirêj hene. Ne hemû rista wek bêje hema nav û karek e. Wek bêje ez hatim. Na rista hene meselen ez bêjim ez ji Dêrikê bi trênê çûme Qamişlo. Eva risteyek çend çend nav tê de hene û karek jî tê de heye. Zêdetirî navekî dua tê de heye. Carna zêdetirî karekî jî tê de heye di ristê de. Em ê werin diyarkerê navê diyarkerê nav temamkerê temamkerê kar di ristê de. Em ê ji bo we çend rista em ê niha binivîsin. Em ê nemûneyekî dayika şehîdî Dayika Jîna gundikê bi xwe diberîne. Jîna ew keça me ya Kurd ya li Rojhilat ya berî çend rojekî berî mehekî hatî şehîd kirin. Dayika Jîna gundikê bi xwe dibarîne. Yani me got ew di pirtûkê de dayika şehîd hatiye va em ê ji bo bîranîna vê keça Kurd ya qehreman. Em li vir dimînin dayik. Li vir nav. Baş e. Di heman demê de jî vekeda. Baş e. Jîna di vir de çi ye? Jîna di vir de diyarkerê nav e. Diyarkerê nav e. Diyarkerê nav e. Berê xwe bidinê dayika dayik dayika jînê nava û kera jîna di vir de çi ye? Diyarkerê nav e. Baş e diyarkerê nav e. Çunkî peyva peyva dayik temamkerê çiku peyva dayik temam kiriye. Ji ber wisa eva diyarker e. Temam kiriye. Pey dayika dayika wan an dayika şehîdan eva navê li pişt hatî navê li pişt hatî diyarker e ji bo vekir ji bo ew navê dayik. Baş e? Peyva rûndik Peyva rûndike rûndikên bi xwîn dibarîne. Eva hemî çi ye? Temamkerê kar e. Ev vê dirê temam kerê karê karê dibarîne. Karê dibarîne. Dibarîne kar. Di kurdî de kar. Baş e? Peyva xwîn di vir de peyva xwîn bi xwîn neydir. Bi xwîn ev dê bihat bihate bêdirê de ev xwîn bû ev xwîn heval nabe. Heval nabe. Baş e? Yanî xwîn sîfetek e. Lê bê kete pêşiyê de bû bû yarîdar. Ev bê bi alîkariya bê ev tîpa hê ya pêwendiyê divê hevalnavê yarîdar. Baş e? Di vir de wisa ye. Em ê nemûneyek tir ji bo wan pêşkêş bikin. Biraderê Azad yê yekê der. Di vir de birader çiya nav dike. Azad çiya? Azad diyarkerê nav e. Azad diyarkerê diyarkerê nav e. Navê birader. Yê yekê derket. Ev vê dirê yê yekê çiya heval kar. Heval kar. Baş e hevalkarî derket. Derket kar. Em Musa em ê hevalkar û heval heval nav em ê temam kar diyarkerê nav û temamkerê kar em di van waneyê de em ê wêneyek dîtir jî pêşkêşî we bikin. Hevalê min bi lez hat. Hevalê min bi lez hat. Ev vê dê heval çiya vekirina. Min li ber de çiya cînava. Cînav. Ev nava. Yan jî bikira. Hat li ber de çiya hat. Bi lez çiya di vir de di vir de bi lez hevalkarê hato. Li vir de bi lez lez temamkerê temamkerî kar karê hat karê hata. Baş e? Em ji bo em çend nimûne bînin taliye û destûra wî ji we şirove bikin. Wê vê nemûna hinekî pêşkêşî we bikin. Mirovên baş mirovên genc baş di tengaviyan de di tengaviyan de der dike. Mirovên baş mirovên baş di tengaviyan de derkevin. Li vê derê baş çi ye? Baş li vê derê hevalna li vê derê baş hevalna baş e em ê hîneka bikevin. Hevalna bû. Hevalna. Di vir de çi ye? Diyarkerê nav e. Baş e, ew jî diyarkerê nav e. Ji ber çi? Ji ber ku peyva mirov, peyva mirov diyarker e. Diyarkerê nav e. Baş e. Di vir de tengaviya, di tengaviyan de. Tengavî çi ye? Tengavî jî li vir hevalkar e. Hevalkar. Karê kê derdikeve. Hevalkarî derdikeve. Hevalkara em ê vê nemûna hemî bînin û em ê ji we re nimûneyek dîtir e, rengekî dîtir e jî. Welatê me bi zanistê tê pêş dikeve. Welatê me Welatê me bi zanistê Welatê me bi zanistê dê pêş keve. Dê pêş keve. Li vir de zanist zanist çi ye? Welatê me me jî nava welat nava ev ma di vir de çi ye? Di vir de diyarkerê nav baş e di vir de jî nava jî hemû divê diyarkerê navê welatê ye. Bi zanistê ev hemû bê tîpa pêwendiya yanî bi alîkariya zanistê. Eywa zanist li vir de temamkerê bêyarîde ye. Temamkerê li vir de navî bî temam kerê bê yarî de ye. Yarîda çi ye li vir de? Ew bi tîpa bê, bi alîkariya tîpa bê, ev tîpeke pêwend e. Baş e, bi alîkariya çimkî ramana kar bi alîkariya bi alîkariya emrazê bê nîşan da. Ev dibe temamkerê yarîda. Baş e. Em ê ev hemû nemûneyên me me pêş pêşbîn hin ji wan rista karê timam e û yên karê ne timam. Em ê vê jî ji we ji dîn bû ev jî gelek girîng e. Vê jî deşta Hewlêrê deşta Hewlêrê bi verê bi verêja. Desta deşta Hewlêrê bi verêja. Li vê derê deşt çiya nîhad e. Li vir deşt nîhad e. Ev Hewlêr diyarkerê diyarkerê navê diyarkerê navê deştiyan diyarker diyarkerê navê deştiyan diyarkerê navê baş. Ev vê dirê vê derêja ew jî çi hevalnavê bêyarideya hevalnavê bêyarideya ne heval karê bêyarideya li vir heval bi derêja hevalnavê bêyarideya ev tîpa ê karê ne timam e. Baş e karê ne timam e. Em bi vî rengî em ê destûra xwe ji bo we bixwînin. Temamker, temamker. Temamker ew peyv e yan ew peyv in ku di ristê de têne dîtin ji bilî ji bilî binyatên risteyî, ji ji bilî binçînên risteyî weke ji bilî kar, ji bilî nîhad û gozaran an ji bilî kar û ji bilî bikir û kar tê dîtin. Baş e. Temamker di ziman de temamker ew peyvin temamker wek pênasa wan temamker ew peyvin ew peyv yan ew tişt yan ew tiştên têne dikin têne dîtin dirsteyê de têne dîtin ji bilî bin çînê risteyê. Binçînê risteyê me got çi ye? Karê timam. Bi kir bi kire yê karê timam. Bi kire zaf kar ev yan çi ye ya karê timam? Karê ne timam? Pêk tê ji nîhat û gozara. Baş e? Temamker ew peyve yan ew tiştî têne dîtin di risteyê de ji bilî bêjiyên risteyê. Yanî ji bilî kar û kar, ji bilî nîhat û gozara. Ew dibin temamkerê temamkerê kar yan temamkerê nava. Yan ji bê temamkerê kar bê dibê hevalkar. Temamkerê nav bê dibê hevalnav. Bê sîfet yanî. Baş e. Di rengê du cûreyên du cûreyên temamkar hene. Du cûreyên temamkar hene. Em ê bi her du cûreyan jî ji bo wek me di wan stê dîtir de pêşkêş kir hûn ê niha ji vî rengî ji wan cûreyan jî bibînin. Temamker Temamker Temamkerê nav yan diyar kerê nav yê nav pêk tê ji pêk hatiye ji nav ji nav heval nav. Temamkerê nav Temamkerê nav di risteyê de yan jî ew jî nava ew jî nava weke dayika jî nav her du nav in an hevalê azad biraderê azad du nav in jî nava yan welatê me yan jî hevala gula sor baş e? Ew diyarê temamker yê nav ev in. Temamkerê kar, temamkerê kar, temam kerê kar ew jî çi ne? Pêk hatiye ji ber kar, ji ber kar, ji ber kar, ji temamkerê diyarda temamkerê diyarda wek me ew me ew rista me pêşkêş kirî welatê me zanistê dê pêş bi zanist ew çiye temamkerê diyarde ye. Yan jî hevalkar hevalkar yan jî hevalnav û nav bixweş. Baş e temamkerê kar bo heye carna nav jî bibe temamkerê wek me nîşa we da yan hevalnav jî bibe temamkerê kar. Baş e bi vî rengî bînerên hêja temaşevanên hêja bi vî rengî em hatin dawiya dersa xwe ya vê heftiyê heta dersek dîtir ew jî li ser kar e em ê dirêjayî bidin dersa kar hêvîdar im di xêr û xweşiyê de bin. Bimînin xêr û xweşiyê de û şev baş.